Em ê yekser biçine cem Parlamenterê dem Partî yê Amedê Birêz Mehmet Kamaç. Ka ew ê di vê derbarê de çi bibêje? Birêz Kamaç dem baş. Rawîn behs kir partiya desthilatdar her du partiyên desthilatdar AK Partî û MHP hema bêje nûnerê xwe destnîşan kirine yê ku biçe Îmraliyê. Dem Partiyê jî eşkere kiriye maye CHP. Eger CHP nexwaze di nava şandê de cî bigire, dibe ku deng bide yanî beşdarî dengdanê bibe, bibêje belê bira komîsyonek biçe lê em ne tê de bin. Hûn egera vê yekê jî dibînin gelo? Belê Hêvîdar Xan roj baş ji bo temaşevanên Rûdawê re jî silav û rêz. Belê rastî rojên dîrokî ne gotûbêjên dîrokî ser vê mijarê têne bi ziman. Her wiha komîsyona ku li parlamenê ava bûye li ser vê mijarê ew jî komîsyonekî dîrokî ye. Karûbarên dîrokî pêk tînin. Bi rastî bi gelek aliyan re bi hevdîtin pêk anîn. Muktesebatekî ji bo nexşerêya çareseriyê ya aştiyê Bi rastî destê komîsyonê de heye êdî. Çunkî gelek gelek cudahiyên civakî, sazî û em bêjin partiyên siyasî û saziyên sivîl hevdîtin pêk anîn kesayetan yanî wekî bi kesabatekî berfirehî destê komîsyonê de heye heta niha. Mijarê ew ku em bêjin niqaşa li ser çûyîna Îmraliyê wê pêk were yan jî pêk neyê diyar e ku ez bêjim îro piştî nîvro Komîsyon wê bicive û li ser vê meseleya henê wê biryarekê bigire. Yanî em bêjin bi 90% em dikarin bêjin wê biryara derketin çûyîna Îmraliyê derkeve ji komîsyonê. Belê CHP jî wê CHP jî birêz Kama CHP jî di dengdanê de gelo wê dengê belê bi kar bîne eger neçe jî? Em em bawerin CHP wê bi dengê belê bi kar bîne. Em wisa bawerin nêrînên me ew in têkiliyên ku ez dibêjim gotûbêjên ser CHP'ê jî tên gotin hem bi wek kesayetî hem jî em bêjin di raya giştî de tên gotin CHP ji bo çûyîna Îmraliyê nabêje na. Lê belê CHP ji bo çûyîna Îmraliyê bi rastî hinek xwe paş de dikişîne. Ev tê wê maneyê belkî dibêje nava şanda Îmraliyê de nûnerên CHP'ê tune bin. Bi rastî yanî wekî niha min got ji bo girîngiya komîsyonê min anî ziman. Ev komîsyon anî kar û barên dîrokî bi kar tîne. Eger CHP dengê erênî bide û di nava vê şandeya Îmraliyê de cî negire, ev di aliyê CHP CHP'ê de ji bo çareseriyê, ji bo aşitiyê bi rastî di aliyê CHP'ê de kêmaniyek mezin wê derbikeve. Em wisa bawer in deqeya dawî jî be CHP jî wê nûnerê xwe Ji bo vê şandeya Îmraliyê diyar bike û wê nûnerê xwe bişîne. Em du hêviyê dane. Belê, di nava çend rojan de wê ev hevdîtin pêk were Birêz Kamaç, eger komîsyon îro dengdanê bike û encam erênî be, di nava heftiyekê de wê şande biçe Îmraliyê? Yanî em bêjin di aliyekê de pêngavê ji bo çareseriyê heta niha hatin avêtin, her kes di bendê ye ku ez bêjim şanda Îmralî, şanda komîsyona parlamenê şanda xwe ava bike biçe Îmraliyê û her wiha her kes di bendê ye ku demek nêzîk de ev komîsyona ne karûbarê xwe bi cî bîne, pêngavên şênber li hember wan pêngavên hatine avêtin ew jî bên avêtin. Bo wê qasê Bi gerek yani bi lezgînî piştî biryar hate girtin bi lezgînî komîsyon here Îmraliyê hevdîtina Birêz Ocalan bike. Ji bo ku em bêjin ew kar û barên heta niha eger ji bo vê çareseriyê bibe nexşerêyekî gerek demek pêşiya demê ev komîsyona hane nexşerêya xwe ya jî teklîfên xwe yên yasayî ji bo parlamenê bi xwe ragihînin. Em wisa bawer in wê hefteya pêşiya me de Ev şanda hanê wê serdana Îmraliyê bike. Yanî derengî namîne. Nêrîna me, baweriya me ew e ku zanistiya me jî ew e ku wê hefteya pêşiya me şand wê serdana Îmraliyê bike. Belê, piştî vê seredanê wê êdî pêvajo têkeve riyeke çawa? Em ê kîjan gavên pratîkî bibînin li meydanê? Yanî wek tê zanîn em bêjin bi demek dirêj em tîne ziman. Pêngav yek halî alî hatin avêtin, hember van pêngavê henê gere desthilat û dewleta Tirkiyê pêngavan biavêje. Rê û rêbazê ku desthilat û dewleta Tirkiyê pêngav pêngavan biavêje girêdayê van xebatên komîsyonê ye. Ev xebatên komîsyonê li serî de. Em bêjin. Pkk biryara fesixkirinê da, ew kesên ku çekê xwe datînin, gere şert û mercên wan were sererastkirin, ew kesayet em bêjin dev ji tekoşîna xwe bernadin. Lê belê di aliyê hiqûqî, aliyê siyasî, aliyê demokrasiyê de dê tekoşîna xwe berdewam bikin. Gere di pêşiyê de em bêjin ev komîsyona hanê pêşniyara xwe ya bi vî rengî ji bo parlamenê pêşkêş bike. Yanî ev pêngavên yasayî zemînekê hiqûqî ava bibe ku ew kesên çekê xwe berdidin bikaribin werin bikevin nava em bêjin civakê, nava siyasetê di qadê de bikarin doza xwe berdewam bikin. Ger di serî de ev pêngav were avêtin. Eger ev pêngava hinê neyê avêtin, ew biryarên heta niha yekalî hatine girtin ya jî xebatên komîsyonên hemû mixabin wê bixetimin. Em bawer in, em dizanin jî em bêjin komîsyon bi vî rengî kar û xebatê xwe pêk tîne. Wê teklîfekî yasayî ji bo parlamenê pêşkêş bike, serî de ev pêngav wê were avêtin. Belê, mebesta we yasaya taybet e birêz Kamaç? Yasaya taybet ji bo vegera gerîlayên PKK'ê? Yanî em em wisa bi rastî em bi nav nakin. Yanî em bêjin aliyê desthilat wisa dibêjin yanî wekî em bêjin yasayên taybet. Lê em bêjin ne bi wê yasayên taybet yasayên em bêjin azadiyê gere werin pêşkêşkirin. Belkî maneya wan cuda be lê hedefa her du gotinan jî Tê yek yek aliye belê yasayên taybet bo kesên ku çekê xwe berdidin û werin bikevin nava jiyanê de jiyana xwe berdewam bikin, tekoşîna xwe berdewam bikin gere ev yasa Belê. navê wê yasaya taybet be yan jî yasayên azadiyê jî be gere ev yasa rojek pêşiya rojê ji parlamena Tirkiyê derbikeve ku em bêjin ev pêngavekî şênber hember vê pêngavên hatine avêtin. Bê avêtin û em bêjin pêvajo jî bi serkeftî berdewam bibêtin û encam bigirêtin. Tu teqwîmek tu teqwîmek demek ji bo vê yekê hatiye destnîşankirin weke nimûne heta dawiya îsal wê ev yasa derkevin? Me demekê de yanî em me digo yanî em gere ev ev yasa di beriya ku hûn dizanin 20 roj şûnda yanî 15 roj şûnda bi rastî budçeya parlamenê dest pê dike. Du hefteyan yanî 15 rojan budçe bê navber berdewam dike wê demê de jî tu kar û barên yasayî nayên kirin. Me dixwest ku beriya Budçeyê ev teklîfe were parlamenê derbas bibe yan jî pêşiya sedsala 26an, 2026an ev yasa derbikeve. Lê wisa diyar e wê bimîne piştî em bêjin sersalê, piştî sersala 26an demek nêzîk de ev yasa wê werin parlamenê wê derbas bibin. Em wisa bawer in. Hêviya me ew bû ku em heta niha vê vê pêngavê biavêjin, vê yasayê derbas bikin. Lê mixabin pêk nehat. Hema carekê em dibêjin demek pêşiya demê gere ev yasaya hanê were meclisê, ev yasa bi parlamena Tirkiyê de dest derbas bibe û bi vî rengî jî pêvajo bi serkeftî berdewam bike. Gelekî spas birêz Mehmet Kamaç, parlamenterê dem Partiyê Amedê, tu mêvanê me bû zor spas. Gelek sağ bi dem baş.